Bi armanca eşkerekirina kiryarên xerab yên dewleta Tirkî dagirker di derheqê gelê Efrînê û binpêkirina wê û komên tundrew yên bi ser ve ji mafên mirovan li Efrînê, Meclisa Sûriyayê Demokratîk MSD kongrekî çapemeniyê li bajarê Qamişlo li dar xist. Di kongir de raporteke hate xwendin ser kiryarên Tirka û komên tundrew yên ku hatine belgekirin ji bîstê heyva yekê ta roja îro. Ji xwe me xwest di vî kongreyê ragihandinê de em vê raporê em bidin bixwînin ji bo em bigihîne nerînê reya giştî ya cîhanê tevayî û em û heta ya niştîmanî Sûrî bi tevayî û em ve pîlanê rejîma Tirkî bidine xuyakirin û teban tev de jî ke ev wek enawîn bûn ji me re lê heme tiştê ku xalê tê de hene muwethaq in cem me. Meselen navê hatine şehîdkirin, ê birîndarkirin, ê ê hatî girtin tev de li cem me muweseq in bi navê way sêserî li û ev belgê hay ku nav destê me de bi rastî li cem me li ji derve jî hene ew saziyê mafnas û em digihêne wa ew jî bigihîne saziyên mirova bi tevayî ku ji bo karibin Vê rejîma Tirkî ji Efrînê derxin û miletê Efrînê bi tevayî vegerê, ew tethîra erqî, ew guhertina demografî jî kê bisekinê û jê vegerin. Di dawiya kongir de bang li civata navdewletî hate kirin ku bi erkê xwe rabe beramberî kiryarên dewleta Tirkî dagirker û komên tundirew di derheqê gelê Efrînê weke dizîn û talankirina malên Kurdan û guhertina demografî û girtin û kuştina bê sûc. Yanî ev civîn me xwest em bal bikişînin ser rewşa Efrîn yê zehmet ê ku tê jiyankirin. Ji ber ku tetîmeke elamî giştî li ser herêmê heye, guhertineke demografî giştî heye, qirkirineke gelê Kurd li wê derê tê jiyandin. Lê tu kes behs nake, ne saziyên navnetewî ne jî ragihandin behsa vêna nake. Ji bo wê me xwest em Bi rê civînek wisa bi raporekê em bal bikişînin ser raya giştî, raya yanî rewşa Efrînê ku raya giştî jî lê mêze bike û hem li gor vê em bikaribin hinek xebatên din dewam bikin heta ku ev proje guhertina demografî ya herêmê werê sekinandin bi dawî bibe û dagirkeriya dewleta Tirkiyê ji Efrîn re bi dawî bibe. Armanc jê ev bû hem daxwaz me danîne di daxuyaniya xwe de. Û hem jî balkişandinek ser rewşa hundir Efrîn û kampa Şehbayê xelkên penaber bûne li Şehbayê çi rewşê însanî ê zehmet re derbas dibin. Ji bîstê heyva yekê dewleta Tirkî dagirker û bi alîkariya komên tundirew weke Cebhetun Nusrayê û bermayên DAIŞ'ê êrîşeke hovane bi ser kantona Efrînê kirin û kiryarên xerab di derheqê gelê Efrînê de kirin. Û ev dagirkeriya Tirkiyeyê ji xaka Efrînê ji encamên bazareke qirêj di navbera Tirkan û Rûsan de. Dara Berekat, Kurdsati News, Qamişlo.